Keçeke koçbera Efrînê, keçeke sêwî 14 salî ji Til Rifat ji aliyê ciwanên şoreşger ve ji bo eskeriyê hatiye birin. Malbata wê dibêje keça me vegerîne. Navê wê zaroka 14 salî Fatma Rifat Hesen e. Apê wê 70 salî jî ji Rûdawê re got, Fatme roja pêncê Vê mehê ji aliyê ciwanên şoreşger ve ji bo eskeriyê hatiye birin û heta niha ew nizanin keça wan li ku derê ye. Bavê Fatme berî çend salan koça dawî kiriye, dayika wê jî û du zarokên xwe yanî dayikê hem Fatme hem jî du zarokên xwe li pey xwe hiştine, li cem apê wan hiştiye û çûye cem malbata xwe yanî zarokên xwe bi tenê hiştine û çûye. Xwişk û birayê Fatme vîdeoyek belav kirin, her du jî zarok in û dixwazin xwişka wan Fatme vegere mal. Navê me Egît e. Emrê min 11 sal e. Em ji Beradê ne. Bavê min mir. Dêka me terka me kir. Xwişkeka min hebû, emrê xwe de çar sal bû. Derkete derve hevala kirine vanê şehetan din birin. Emrê xwe navê xwe jî Fatme Rifet Hesen. Emrê xwe de çar sal in. Em dixwazin xwişkê me vegerin. Çiqasî lê digerin lê digerin bêşe me nakin. Em dixwazin vegerin lê xizmetî me dike. Kes tune xizmetî me dike. Em kerine şaran ku vegerin. Merheba hevalno, navê min Gul e, emrê min 9 sal e. Em dixwazin xwişkê me were. Xwişka me kirine makînê birin, xizmetî me dikir, yaziya me yazi dikir, di serê me dişişt, tiştê me gido xir dikir. Paşê bûye sibeh çûne şixul û hatin kirine makînê birin çû me lê gerî gerî tune bû, birin. Nav xwe Fatme ye. Fatme Rifhet Hesen nav xwe Fatme ye, emrê xwe 14 sal e. A ji Beradê ye. Em dixwazin were. Dayika wan ew tenê hiştine, van her du xwişk û biran. Fatme, xwişka wan ya 14 salî weke dayika wan li wan temaşe kiriye, xwarin ji wan re çêdikiriye, serê wan dişûştiye, kincê wan dişûştine. Lê Fatme birine ew jî dibêjin xwişka me vegerînin ji ber ku ji bo me ew xwişk weke dayikekê bû. Diçim Til Rifat, ji Til Rifat Muhammed Cemîl apê Fatme li gel min e. Birayê Mihemed merheba bi xêr hatî. Fatme Mêt merheba ser serê me qenaata we ser serê min ser çavê min. Tu jî ser ser û çavê me. Min hez kir bizanibim Fatme çima hatiye birin, kê biriye, çawa hatiye birin, birine ku derê, we li ku derê lê pirsiye, hûn tiştekî li ser zanin yan na heta niha? Welle birayê dilbixûn em çe qastê Fatme em tev hev çûne şixul. Belê. Em hatin ro nîvro dinê germ bû em raketin malê û wene Fatme û xakê xwe Gul derketine derve xwe re rûniştibû. Û Gulê go go şev heg hat û go li ber me sekinî û go dest avêtine Fatmê û şehetan ne makînê birin. Aha, bi roj bûye. Evana evana xakê wê gul ê çûk dibê ha min re dibê me nedî birin. Bes ro nîvro bû. Ro nîvro berî wê di ro tim şev hek dihat nêzikî mala disekinî ze miraqebe dikir ço dikir e nizan. Ê robû em pê ketin. Em pê ketin em çûne komînê. Komînê got herne meclîsê. Em çûne meclîsê, me ti dernehiştin, me ti meqera wan û ciya wan nehiştin, dibê hew dibê em nizanin, hew dibê em nizanin. Aha. Hûn tiştekî heta niha li ser Fatmeyê nizanin. Heta niha em nizanin kî ye. Em nizanin me ne pêşe me dikin. Heta ro îdê nehiştin me re biştexile, nehiştin me re deng ke. Kî kî maye yanî dayika wê çûye birayê te rehmetî bûye çi zarok Birakê min Xwedê rehma xwe li miriyê te ke li wî ke jî dehe sal in wî mirê wefat kirî. Baş e. Hûn hûn li dervey Til Rifetî çûn cihekî we li Fatmê pirs kir? Na, ete rebêm em dervey Til Rifet neçûn got gewin herne kîrê fêdê nake. Got boşî ye gewin herin ku bigerin ku biftilin. Got na. Got Fatme ew ê li vê derê ye. Got bes heta ke were deng ke ge dehe rone 20 rone eve nebûne heşt rohên me re deng nekiriye. Birayê min wefat kir dehe salo de û dêka va qiçka bevene heft sal in çû mêr kir. Bi tenê hiştin zaro. He çû mêr kir. Nave qiçkaney cem min in û me tîmar kirin çîçkê Fatme mezin bû xizmete xakê û birêk dikir. Diçûne mektebê. Vê re qelemî wan, defterî wan doxir dikirin û em bên serî wana dişişt, kincî wana lê dikirin. Dihatin ji mektebê xwarinê wana, firavînê wan, taştê wan hazir dikir, didayê. Niha min bir çûne meclîsê, min çekirine wir, min got xeyr van jî bibin, bila yê we bin, ne gerek in. Rabûn da girîn zariya da girîn min li wir hiştin ez hatin. Paşê min re gotin were bibe em ê te re bişînin û heta niha hên dişînin û hên dêlinge deng ke. Soz dane te birayê Mihemed. Soz dane te, soz dane te ku wê Fatmê vegere. Kengî kengî cara dawî tu çûyî cem wan? Wele vene nabûne sê roa neçûme çimkî berî îdê ez çûm û ev jî du roa di diyê îdê ez hê neçûme cem. Tu niha wan xwedî dikî? Fatme çû her di zarok biçûk li cem te ne tu wan xwedî dikî? Wele zarok e pîrekê min şekirî vê re, dextê vê re, emrî min 70 sal e, ez nikanim wele ezîm ev qijkane eletûr wî didagirîn dimê bila xakê me vegere. De hêvî dikim vegere wekî din çi daxwaza te ji wan heye kesên ku Fatme birine mesûlên wan. Wele ê Fatme birinê navê xwe Hemûdê bû. Hemûdê Hemdoş ji malê Hemdoş e. De hêvî dikim vegerînin. Yanî bi rastî ûjdan hebe wê vegerînin û lazim e vegerînin. Hem zarok e. Wekî vênê emrî xwe dev çar sal in. Hevene sîlehê kane rake gerek e vênê bigoto ez ke werme nav we jî bigotano here xak birakê xwe tîmar ke. Gerek vegerînin hem zarok e nabe yanî divê li mal be zarokeke 14 salî wê wê çi here eskerî bike nabe memnû e. Hem li Kurdistanê memnû e, hem li Rojavayê Kurdistanê qedexe ye, hem li dinyayê qedexe ye. Zarokeke 14 salî sêwî maye, bê bav maye, bê dayik maye, her du xwişk û birayên xwe yên biçûk xwedî dike, nabe bibin, hêvî dikin vegerîn. Hem dayika xwe bû, Fatme hem dayika xwe bû hem bavkê xwe bû, yanê tîmar dikirin. De hêvî dikim vegerînin, niha li me gudarî dikin, bawer dikim vegerînin. Yanî hêviya min ew e Keça we vegerînin, Bila xêra te be, dengî me Mezlûm Evdî re bişîne, bila xêra xwe be, bila werin va zaroke ve qîske were va zaroke tîmar ke xudan ke. Mala te ava. Zor zor spas ji Til Rifat. Sax bê Xwedê ji te yê razî be hevalê Diblixûn. Serçavê min. Mihemed Cemîl apê Fatma 14 salî ku dibêje ciwanên şoreşger ew ji Til Rifat birine, ji Til Rifat mîvanê min bûyî. Her hebî.